Em karin hê bêhtir Yadê Se'da nas bikin. Yadê Se'da kî ye? Çi kar kiriye di jiyana xwe de? Xwedê Kerem ke. Em me me qirş anîne, me me xel meliştine, me pez duhtiye, me çêlek xweyî kirine. Xwedê em dergûş çûne bêriya, em diçûne hemû şixula. Erê wela. Yanî emrê te çiqas bû? Te. Xwedê hingaz hatî ez û zilamê xwe gihane hev. Em 10-15 salî bûn. Ez yanî ez du sala zilamê xwe meztir bûm wela. Yadî ew qa kar ji xwe karê çolê te anî ser ziman. Erê. Dayikê me hemû dibêje nîvê jiyana wan nakê hemî li çolê hatiye qedandin. Wela rast e. Ê te vêce çawa yanî ew karê çolê. Dem çûne me li wan çûne hemû tiştî. Lê bes ez zarok bûm çûm cem xweha xwe ne li vê dê me me lûhlandina. Em çûne deştê. Ha. Ka ji me re behsa me li wê deştê bike. Xwedê me li wê deştê xelkê nehk diçinîn, xelkê nîsk diçinîn, xelkê cet çinî bi palehiya. Derase nebûn hingî. Xelkê şixre dikişandin, xelkê bi şixra sapê xwe dikişandina bêndera. Xwedê hema ha ev bû. Û ew bênderê xwe li ku digihandine hev du Xwedê bênderê xwe li gund. Gund dûr bû bênderê we li wê dirê bûn. Salekê baran hat bênderê we hemû li ber avê çû. Erê Xwedê. Ji ber deşta deşta hestina ne? A. Deşta hestina. Şekir xaçê bû. Şekir xaçê bû. Wiha min li wir bû. Ez çûme arî.